Bajarê Ruhayê hindek jê re dibêjin ku dîrok li vê bajarê hatiye lêkirin. Hindek jê re dibêjin bajarê pêxemberan. Lê rastiyekî heye ku van salên dawî ev bajar bûye bajarê penaberiyê. Xelkê me yê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hemî piştî ew şer derket xwe li vê bajarê girtine. Ji vê bajarê bigire heta deşta Sirûc û Kobaniyê ji stranan re dibêjin Delal. Delalbêjekî bi şewat ku di sala 1976 an de li Kobaniyê hatiye dinê û niha jî bi dengê xwe yê şewat, bi delalê xwe yê şewat nav û dengê xwe li hemû cîhanê belav kiriye. Em şad nas bikin. Wayla dila wayla dila way bi'ara dila way neçara dila way xuniya dila way Ayla dila tî biçûkê te çira xweş behran û denizan Feretir û mestir dikî bi'ar û dilo neçar û dilo. Dengekî bi şewat bilind dibe ji bajarê Nebî Îbrahîm. Dengekî ku bi agir û şewata penaberiyê qeliyaye. Dinya nabîne ji te ra jî dilo bê aro dilo neçaro dilo. Şad dibêje derd û kul û birînê xwe bi delalên xwe cebar dike. Erê min got eger dinya bima wê bima ji Hezretî Silêman ra dilo. Xwedî mora girana dilo dinya namîne ji te ra jî dilo way bê aro bese. Dema çavên xwe digire wek teyrekî difire li ser girê Miştenûrê, datîne li ser nêrgiz û beybûnên berferêt û deşta Kobaniyê. Min karê hunerî li Kobanî kir. Gelek hunermend heye kevn hene min stranê wan kirine jî. Wek stranê Mihemed Xelîl Xazî, stranê Baqî Xidir rehma Xwedê lê be. Min kasêt çêkirin û ez derketime ji derva min konsêr çêdikirin. Dewletan, Rûsya li Ukrayna, li dewletê Ereban, li Cezayir, li Îmarat, li Gurcistanê yanî va dewletan min konsêr çêdikirin ku ez karekî hunerî dikim, ez dengê xwe digîrime vî dengê xwe yî ku Xwedê dayî min, ez digîrime gelê xwe, ez pê stranê xwe yî folklorî dikim, stranê nû dikim. Yanî ez wexta ku yek kêfxweş dibe bi dengê min, ez jî pê re kêfxweş dibim yanî. Erê anê ne mayê ne min got ez e nisaxim delaliya bi dorê ez e nisaxim ta digirim raye ji raye xerabtirim law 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 delal. Şad dengbêjekî navdarê Kobanî ye. Niha li bajarê Ruhayê li penaberiyê ye. Wek hemû hunermendên Kurd ji axa bav û kalan dûr karê stranbejiyê dike. 2014 an de em penaber bûn. Em hatin bajarê Rihayê. Bi rastî di penaberiyê de me gelek êşek dîn û yanî tu zanî heriya mero şîrin e. Me di nav xelkê xwe de karê hunerî dikir. Em li vir jî karê xwe hema em giran giran dikin ji ber ku em gihîştine ketine merhelakê em hinekî tê de sekinîn. Penaberî û milet heyirî û em li deran û Yanî hinekî zor û zehmetî li me gelê hebû. Law tu delalî law law sebra dilî salê carê di hewş û heyata mala bavê min da mîna çîçekê biharê dixemilî emroy. Şad di temenê xwe yê biçûk de li Kobaniya Bav û Kalan dest bi karê gotina delal, kilam û qesîdeyên Melayê Cizîrî dike. Stran û stranbêjên herêma Kobanî li ser asoya wê ya muzîkê bandorekê giran dikin. Lê di heman demê de stranên ku gotin û awazên wan yên wî ne hene. Her wisa Şad dibêje ku ew guh dide hemû cureyên muzîkê. Hat kerwanê Edenê lê dirabey. Hirabe lê dirabe xew şîrînê ji xew rabe. Ad kerwanê Edenê lê dirabe hirabe lê dirabe xew şîrînê ji xew rabe. Stranên şad niha li xerîbiyê jê re dibin dost û heval. Ew di kelegerma havîna Ruhayê de carna dilê xwe bi wan awazên deşta Sirûcê hênik dike. Carna jî birînên dilê xwe yên kûr li ber bizotên arê sor dikewîne. Mehdî Mutlu, Rûdaw. Ruha. Hat kerwanê Erdojê lê dirabey, rabey lê dirabe xew şîrî.